Sala nû ya xwendinê ya 2022 2023 li zanîngehên Rojavayê Kurdistanê yani deverên Rêveberiya Xweser dest pê kir. Hikûmeta Sûrî û welatên din îtîrafê bi sîstema xwendinê ya Rêveberiya Xweser û zanîngehan nakin. Vîdeowola me heye, ez ê ji we re li ser vîdeowolê behsa wan zanîngehan bikim. Li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Rojhilatê Sûrî, çima dibêjim Bakurê Rojhilatê Sûrî? Ji ber ku Reqa jî tê de heye, Dêrezor jî tê de heye, ne Rojavayê Kurdistanê ne lê di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne. Sê zanîngeh, camea, zanko hene. Zanîngeha Rojava li Qamişlo ye. Di sala 2016 de hatiye vekirin. Ji heşt kolêj û çar peymangehan pêk tê. Nêzîkî 3000 xwendekar li Zanîngeha Rojava ya Qamişlo dixwînin. Zanîngeha Kobanê heye, li bajarê Kobanê ew zanîngeh. Ew zanîngeh jî di sala 2017 de hatiye avakirin. Li wê li ew zanîngeh ji sê kolêj, kulliye yanî û pênc peymangehan pêk tê. Zanîngeha Şerq heye, Zanîngeha Şerq li Reqa ye. Di sala 2021 de hatiye avakirin, sê kolêj û pênc peymangeh li Zanîngeha Reqayê hene ku li wê derê jî hejmareke zêde ji xwendevanan dixwînin. Heta niha hezar kes ji wan zanîngehên Rêveberiya Xweser derçûne, çi li kolêj çi jî li peymangehan. Zanîngeha Efrînê hebû, vê ji we re bêjim, ew yekem zanîngeh bû li Rojavayê Kurdistanê. Ew zanîngeha Efrînê di sala 2015 de hatibû vekirin. Lê piştî dagirkirina herêma Efrînê ji aliyê Tirkiye û çekdaran ve di sala 2018 de edî ew zanîngeh mixabin nema.